A. Maneya dîrokî û civakî ya şoreşa Ewropayê. Her hegemonya ku em pêkhatina wê di civakên veguherîna dîrokî pêkanî de dibînin, em di qonaxa şaristaniya Ewropayê de jî li yeke weke wê rast tên. Em veguherîna madî ya şaristaniyê ne weke heyî, weke manewî çawa tê nîşandan welê dibînin. Ev rastiya ku tevahiya serdemên girîng hemûyan tê nîşandan ji bo serdema Ewropayê jî welê ye. Ne bi tenê di hêza me ya fikir de, di hêza me ya jiyanê de jî ev rastî ji yeqînan zêdetir welê ye. Rastiyeke welê ya serdeman a xweserî wan heye. Ne ku mirov nikare ji wan bibihure, lê eger qonaxeke rast a diyalektîk pêk neyê anîn jî xilasiya ji vê rastiyê nabe. Her çiqas em xwe gelekî di pozisyona dijber de bihesibînin jî ev welê ye. Eger mirov bi vî awirî li heqîqetên li ser navê zanist yan jî mîtolojiya Ewropayê tên gotin binêre, hingî wê qonaxa şaristaniya Ewropayê hê rastir analîz bike. Di bingehê dîrokî yê derketina pîşesaziyê de li hemberî êrîşên îdeolojîk pratîk ên Îslamê, koçberbûna ji Rojhilata Navîn a Xirîstiyantî û hinekî jî Mûsewîtî diyarker in. Berî Îslamê bi demeke kin çi Xirîstiyantî çi jî Mûsewîtî di Rojhilata Navîn a piştî Romayê de weke îdeolojiyên hegemonîk pêş diketin. Ji Çînê heta bi nîvgirava Spanyayê bi tesîr dibûn. Bajarên piştî sedsala dehemîn li Ewropayê mezin û bilind dibûn, li Rojhilata Navîn jî mewzûbehs bûn. Li vir ji çanda kevn a Helen jî sûd tê wergirtin û pêngava nû ya şaristaniya serdema navîn pêş dikeve. Nexasim li cem qewmên Grek, Ermenî û Asûriyan mezinbûneke diyar a şaristaniyê heye. Ronesanseke pêş di rojevê de ye. Manîtî jî di dema xwe ya herî bihêz de ye. Pûtperestî bi lez têk diçe. Li hemberî van bûyeran Romaya Rojava hilweşiya, lê Romaya Rojhilat kengî Xirîstiyantî weke îdeolojiya fermî qebûl kir, karî di dîrokê de cihê xwe çêke. Di hîmê bilindbûna Romaya Rojhilat de ev bûyerên îdeolojîk cihekî girîng digirin. Gavavêtin û derketina bi navê Şoreşa Îslamê weke encama buhrana qebîle û baweriyên li nîvgirava Ereb pêk hat. Weke mezhebekî radîkaltir ê dînên Brahimî şekil wergirt. Çi koçberiyên qebîleyan ên hezarê salan, çi jî şikilgirtinên nû yên îdeolojîk digihîjin hev û dibin bingehê derketina holê. Îslam qonaxa pêş a derketina holê ya Oxûz û Moxolan e. Têkiliya bi şaristaniyê re şans da ji bo bibe hêzeke nû ya hegemonîk. Hêza hegemonîk a kevneşop a Îranê bi lez hilweşiya, Bîzans jî bi lez neçarî xwe vekişandinê bû. Îslam hê ji nîvê sedsala heftan ve hêza nû ya hegemon a şaristaniya Rojhilata Navîn bû. Hilweşîna Bîzans a her ku diçû bi lez dibû, Xirîstiyantî û hinekî jî Mûsewîtî hê bêtir veguhest Ewropayê. Li Rojhilata Navîn Îslam çiqasî bilind û mezin bû, li Ewropayê jî Xirîstiyantî ew çend mezin û bilind bû. Xirîstiyantiya Rojhilata Navîn hêza xwe çiqasî kêm bû, Xirîstiyantiya Ewropayê bi hêzbûn kir pirsgirêkek xwe ya hebûnê. Seferên xaçperestan ên di navbera sedsalên yazdemîn û çardemîn de ji bo berevajîkirina rewşê têrê nekirin. Hêmana bingehîn bi şêweyê avahiya hegemonîk a şaristaniya navendî li Rojhilata Navîn têkildar e. Di mijarên hilberandin bazirganî û pere de statuya xwe ya pêşeng diparêze û tevî vê hêza hegemonîk di mijarên zanist, huner, siyaset û eskerî de jî hebûna xwe dewam dikir. Encama herî girîng a seferên xaçperestan ew e ku Ewropayê di tevahiya vê demê de bi şaristaniya pêş de bir û pêk anî, fêm kir ku wê bi Rojhilat û Îslamê re nikaribe serî derxe. Vê rastiyê hêzên şaristaniya Ewropayê mecbûrî gavavêtinê kirin. Dersên ji şaristaniya Îslamê ya Endulus a li nîvgirava Spanyayê hatibû girtin, hînê teze bûn, hêzên Îslamê yên Osmanî ku di ser Anatolyayê re li Balkanan û heta bi Ewropaya Navîn belav bûn, di sedsala şazdemîn de bandoreke kabûswarî çêkirin. Kapîtalîzmê jî weke sîstem di sedsala şazdemîn de ber bi mezinbûn û bilindbûnê ve gav avêt û têkiliya vê ji nêz ve bi vê rastiyê re heye. Hêzên şaristaniya Ewropayê baş fêm kiribûn ku heta şaristaniya Îslamê hem di qada çandî ya madî û hem jî di ya manewî de derbas nekin, wê nikaribin pirsgirêka xwe ya hebûnê çareser bikin û ji ezmûnên xwe yên sedsalan bi vê baş dizanîbûn. Ji lewra pêşdebirina kapîtalîzmê weke sîstemekê weke çareya herî bi tesîr nirxandin. Bê guman ez behsa dîroka kapîtalîzmê nakim. Ji bo vê bi cildan vegotin divê û yeqîn dikim ku têra xwe jî li ser hatiye sekinîn. Xisûsa divê were destnîşankirin ew e ku divê têkiliya wê ya bingehîna stratejîk were zelalkirin. Dîroka şaristaniyê bêyî stratejî nayê fêmkirin. Ne bi rêzkirina bûyeran ne jî berfirehiya wan ji bo serwextbûna li dîroka şaristaniyê têrê nakin. Di hêmanên bingehîn ê şaristaniyê de heta faktorên stratejîk neyên zelalkirin, pêvajoyên pêşketin û veguherînê wê bi hosteyî neyên fêmkirin. Her pêvajoya şaristaniyê li ser hêmanên bingehîn ên temsîl dike bi stratejiyên derve û hundir ên hegemonîk û reqabetkar radibe. Bi stratejiyên dijber re timî di zik hev de ye. Têkoşîna di navbera van stratejiyan de encamê diyar dikin. Pêngava kapîtalîst a şaristaniya Ewropayê bi têkoşîna hêzên stratejîk di nava xwe de û li dijî derve meşandine weke alternatîfa wan bi pêş ketiye. Ne mimkun e ku mirov alternatîfbûna kapîtalîzmê weke encameke meşa aqlî ya Hegel ne jî weke encama mecbûriya îdeolojiya pêşketinê ya rohnîkirinê ya Karl Marx binirxîne. Di beşên pêwendîdar de çawa ku me hewl dabû em nîşan bidin kapîtalîzm ji Sumeran û vir ve sîstemeke hebûna wê tê zanîn. Civakan ew her tim weke diyardeyeke bêyom a bêexlaq û divê ti carî mirov qebûl neke di bîra xwe de hiştine û ew weke hêmaneke civakî xira dike dîtine. Ji lewra jî timî bi îradeya xwe pê re şer kirine. Car caran derketiye pêşberî rûyê civakê û kengî bi bersivên dijwar re rû bi rû bûye, di çaviyên herî jêr de li binî bi xasûkî, fisekî û bi dizî hewl daye hebûna xwe dewam bike. Ti amûr û rêbaza mitînkariyê bi qasî kapîtalîzmê civak xira nekiriye, ji hev belav nekirine, timî di nava kaos û krîzê de nehiştine. Tevahiya hêzên şaristaniyê tevî ku bi xwe jî timî mêtinkar û zordest bûn jî, ji ber van xisletên kapîtalîzmê ji bo domdariya civakê xwe naçar his kirine wê timî bi sînor bikin û li binî bihêlin. Bihêlin ku ew bibe qonaxeke pêş a şaristaniyê, timî laneta civakan lê bûye, weke nexweşiya kanserê ya civaka exlaqî û polîtîk hatiye dîtin. Krîza di civaka roja me ya îro û li hawîrdora wê de rastiya hilweşîn û qirkirinê îspat dikin ku nêzîkatiya exlaqî weke wijdanê rastiya civakî naxape. Kapîtalîzm derfetê gelek serketinan dide hêzên wê bi hostayî bi kar bînin. Lê dema vê dike jî civakan dewamî di nava krîzan de dihêle, helwesta wan a polîtîk û exlaqî bêkêr dike, timî wan di nava şerên hundir û derve de dihêle, hilweşîn û qirkerinan bi serê wan de tîne. Di encamê de hêz û dewlemendî di kêm destan de kom dibe. Ev dest bi ser ketine. Di berdêla vê de jî civakeke hilweşiyayî û hawîrdoreke nikare dewam bike li dawiyê hatiye hiştin. Em dikarin kapîtalîzmê bi vî awayî bidin naskirin. Niha em serketina wê ya di şaristaniya Ewropayê de bi sernavên sereke ber bi çav bikin.